بس لانه Bibe bilefê vana zû acil acil em ji hikûmeta demkî dixwazin ku va kesaya bê berdan. Îro re em hemû ser nigabê bisekinin. Va dawa me dawa me li Ehmed Şer'i ku va kesa acil berdê bê qeyd û bê şert. Bê qeyd û bê şert ev insanana bên berdan. Em qebûl nakin qet ku qesra edlî li vê dekê ve em hazir in. Kîja roja bê xwestin em qesra edlî teslîm nakin ku ev zarokana neyên berdan. Wek malbatê êsîran bêjin ev dawe li hikûmeta demkî dikin ha. Ji bo alem kî zanibe li hikûmeta muweqet em dikin. Em qebûl nakin wek malbatê êsîra ku dargeh teslîmî wa bibe heta ku zarokê me neyên berdan. Em îro li vê dekê sekinîne ji bo ihtîcacê ji bo zarokê xwe yê esîr got efserê heft sala hinek ji wa de ne tê de ne hinek ji wa efserê du sala tê de ne hinek jê şeş mehê wa qediyan hinek çar mehê wa qediyan û îro beyan bi hamiyê me dan em jî tev vê beyanê dibin. Wek malbatê êsîra em tev vê beyana hanê dibin ku hikûmeta demkî zû acil acilê wêna ku va zaroka berdê bê qeyd û bê şert yanî ji ber ev kesana ti xiyanet nekirine di heqê welatê xwe de di hikûmeta Sû ne bi hikûmeta Sûrî re û ne bi kesî re de em dawê li Ehmed Şer'e dikin ku milefê esîra bê berdan û em bi îhtîcac dikin va li pêşiya qesra edlî û em bi vê beyanê re ne. Qelben we qalîben em pê re ne.